Av di kîjan playê de dikele. Av di kîjan playê de dikele. A heştê. B not. C sed. D 120. Dema te dest pêkir Silva. Yani dereceta hararetê avê dibe çi qeys heta got bikele? Di kîjan derecetê de av dikele? Kîjan derecetê de av dikele? Dema we hindik ma kîjan vebjêr heştê not sed yan 120 vebjêr ka a heştê gelo av di dereceta heştê de dikele ya na heştê de dikele bersiva we jî bersivek şaş di kîjanê dikele tulay 120 120 vebjêr ka sed jî dereceta avê dibe 100 heta got dikele bersiva avê pirs wezanî û bersivayê lêwana ji we bileztir in Silva ji hemed bileztir e lê mixabin bersiva wa bersivek şaş bû